Niha endamê Komîteya Koçberan a Serêkaniyê Mihemed Haco bi me re amadeyî û bi xêr hatin. Serçavena behsa vegera karwanê yekemîn ê koçberên Serêkaniyê tê kirin. Têkildarî vê çi agahî li ber destê we hene? Hûn dikarin çi ji me re bêjin? Careke din şeva we û hemû temaşevanê ronahî xweş be. Spas ji bo we ku ev babeteke gelekî girîng e îro di nava xelkê me Serêkaniyê de belav bûye. Mijarekî ku rastî pêwîstî pê heye ku mirov guftûgo li ser bike. Yanî ev demeke ajoyê dişopîne, hûn jî dişopînin wekî televîzyona Ronahî TV. Xebatên ji bo vegera koçberên Serêkanî bê navber berdewam e de. Hem jî wekî Komîta Koçberê Serêkaniyê hem jî em bêjin wekî xelkê Serêkaniyê gelek kar û xebatên ku rastî jî ku têkeve xizmeta gelê me çi bê me li gor derfet û destê me de hate kirin. Pêvaka hûn dizanîn yanî ev heyv û nîveke yanî xebatê rakirina mayînan dabû destpêkirin. Ev xebat gav bi gav ber bi dawiyê ve diçe. Yani ez dikarim bêjim piraniya yên ku em bibêjin metirsî lê hebûn ji bona vegera xelkê êdî ez dikarim 80% bi dawî bûne. Hinek gund an jî hinek gundewarê serê kaniyê ku hîn jî mayîn lê hene ew jî xebat bê navber kirin ji bo ku temamî xelas bibe. Ser bingehê em weke Komîta Koçberê serê kaniyê Yani rê hemû vebûne. Bi kesên şand Rê ez nikarim bê hemû vebûne lê piraniya riyan êdî hatiye vekirine lê ew hîn jî astengiya di navbera pêşiya riya di navbera Tiltem û serê kaniyê de hîn heye. Yanî em bêjin di navbera Tiltem û Menacîr de ew rê hîn jî xebata rakirina mayînan berdewam e bê navber li serê kaniyê yanî. Ji bo wê ana me got dibe ku karek êdî bê kirin yanî hewlên ji bona vegera serê kaniyê her çendî berê jî me got ku xelkê me êdî axaftinê tê ji sozan dixwaze gav li ser erdê bibîne, pratîka li ser erdê bibîne. Ji bo wê jî me dît ku çalakiyên xelkê serê kanî jî hate kirin. We jî weke ronahî şopan jî ev bû zextek li ser hikûmeta Sûriyeyê hem jî kesên berpirsyariya dosya koçberên serê kanî gavan bavêje. Ji wê jî gava yekem ev bû ku Ev gundên ku em bibêjin yên ku eniyên şer de bûn, yê ku di nava heft salan de hin şer û pevçûn di nava wan de rû da, xebat em wan gundan vegerînin, yanî xelkê wan gundana bînin. Ew jî hejmara wan yanî ez dikarim bibêjim 10 heta 15 gundan heye. Ji bo jî ew gund bi temamî hat kirin. Hem jî malbatên ku berê li wan gundana bi cî bûne ewana jî jê derketine. Yani dê ew gund cavên ku xê vegerin. Li ser wê esasî ana karek tê kirin. Wekî hejmar we çi got hevalê Mihemed? Wekî hejmara malên ku vegerin çend mal in wê li çend gunda vegerin? Ana hejmara gundan li gorî hatiye destnîşankirine wina heta 15 gundan yanî ew xelkê wî gundî re hîn nîqaş tê kirin ku wê çi rê vegerine. Ana malbatên ku diyar e di nava heta 60 malbatî wê vegerine. Di destpêka meha tebaxê de ev yek heye hîn heye ku Heger tu tiştekî astengiyên siyasî pêşiya xelkê me çênebin, wê xelkê me bê gundewarên hata. Ev yek jî çima gelekî girîng e? Yanî mesele ji bona me hejmar ne girîng e. Ew gundên ku lê vegerîn jî ji bona me ne girîng e. Mebesta me yek ji vê yekê çi ye? Dosya vegera koçberên serê me dibe dest pê bibe. Heta çar heyvana, pênc heyvana gotin di nava me de kirin. Lê êdî em dixwazin pratîkê de ev yek pêk were. Ji bo jiyana fedakarî heye ku di yekem meha tebaxê de êdî ew mal ku 56 malbatên ku bi wan re nîqaş hatiye kirine ku bi wan re gundên wan guncav e ku vegerin êdî yekem dest pê û piştî wê jî êdî gav bi gav wê em bibêjin qafîlên ango kerwan pir mezin ê xelkê serê kanî wê derbas bibe. Vegera xelkê serê kanî wê ne weke hemû ne. Erê weke kom lê weke kerwan kerwan dibe vegere ew jî kar û berpirsyartî ku ji bona. Dema ku ev xelkê me vegerin astengî li pêşiya wan derne tu kes li pêşiya wan dilgirtin û îşkencekirin wan neyê kirin xebatengî jî berdewam e li hundir ser. Baş e, ev deverê ku dikin vegerin li wê derê rewş çi? Yanî wê vegerin ku derê ew mal kes tê de hene, kes tê de tune yê, yanî gundên ku dikin lê veger çê bibin li ku derê ne? Ana ew girîng e, yanî ana ev jî me ev mesele nîqaş kir. Hêzên Ewlekariya Hundirîn yekê jî dibêje û parêzgerekê jî ev xelkên ku vegerin wê ne tena xwe vegerin, wê bi şandekî resmî weke komîte jî em ê beşdar bine tê de, weke Hêzên Ewlekariya Hundirîn Hesekê wê ew jî tê de beşdar bibine. Ev xelkên ku vegerin gundê xwe wê di nava çend rojan de dibe parastina wan ji bona ku ti kesên em bibêjin evên ku dixwazin hevkirina di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Sûriya demkî de perçe bikin, xerab bikin, ji rê ji bo wan bê girtin ji bo ku em bêjin êrîş li ser wan malbatan neyê. Yanî tedbîrên bi vî rengî ewlehî hatiye girtine ji bo jî yekser ana di vê mijara ewlehiya van xelkê de hêza em bêjin ewlekariya hundirîn ango bi navê ya ku li Hesekê birêz Siyamed û berpirsyaretiya vê yekê radikin yanî. Baş e yanî ji bo na ew gund vala ne evê niha wê koçber tê payîn lê vegere karwanê yekemîn lê vegere ew niha vala ne. Ew gund vala ne. Ew gund vala ne ziyanên mezin gihaştine gundan e. Ez dixwazim wê jî bêjim yanî ev jî mijareke gelekî girîng e. Yanî ziyanên pir mezin in ew gundana me got di çeperê pêş de bûn, şer de bûn. Ziyan pir mezin gihaştinekê xelk ana dixwaze vegerê heta niha jî di vê kiliya hanê de ku em behsa vegera xelkê dikin heta niha tu saziyekî tu dekî tu rêxistinekî xwe nedaye ber alîkariyê ku xelkê me yê koçberê Serêkaniyê re bike. Ev yek jî astengiya pir mezin e pêşiya xwe dibîne. Yanî ana xelk amade ye ku vegere li wê yekê dixwaze. Dema em vedigerin gundê xwe hemû xerab bûye. Wê kê çawa bibe ev? Yanî vegerin wê çawa vegerin? Ev yek jî ev yek jî hinek rêxistin hene soz dane ku heger veger çê bibe. Yanî wisa beriya vegerê tu alîkarî ji bo hinek rêxistin hene em jî nikan zextê lê rêxistinan ku munazamata bikin. Got dane ku em vegerin li ser gundê xwe, li ser malê xwe wê demê wê alîkarî ji bo min bê pêşkêşkirin. Ev yek jî çiqasî rastî ye em ê piştî kerwanê vegera xelkê ser yekê bibîne. Lê dibêjin heta ku xelk venegere em nikanin alîkariyekî madî pêşkêşî xelkê bikin. Yanî herî kêm ew derî pencerê. Yanî xanî bi vî rengî hatibin xerabkirin wê li ku bimînin? Yanî wê li ser wê derê kona kona deynin û wê ji nû ve dest bi xebatê çêkirina mala bikin. Wê çawa bibe? Yanî beriya wê tu pîlansazî nehatî danîn. Beriya vegerê ev xebat bên çareserkirin. Yanî na ev ev gundên ku me çima weke dest destpêşî di girtiye dest hem ji bo mesela mayîna rakê hem jî ew gundên ku ne zêde ew qasî xerab bûye em dema behsa jiyanê wê dikin em behsa derî û pencerê û pencerê wê hatine dizîne yanî rêxistina gotiye dema ku xelk vegere wê di nava rojekê du roja pirsgirêk çareser bibe yanî mesela derî û pencere ne ne ew qasî ziyanê mezin li wan gundên ku bixwazin vegerin nava serê kaniyê û ev yek jî em dixwazin wê jî bêjin. Vegera xelkê me serê kaniyê wê weke xwebexş be, tewî be. Yanî ti kesekî zextê li wan nake. Ana dibe ku gelek kes naxwaze vegere yanî. Ev yek jî ne mumkin e em zextê li xelkê bikin em bêjin illeh îcbarî tu vegerî serê kaniyê. Ev yek nayê kirin wê xwebexş be ji ber ku heta niha jî di vê kêliya hanê veger ku tê de nîqaş dibe hîn jî metirsiyekî di dilê xelkê serê kaniyê de heye. Bi taybet jî kurd ez wê yekê bêjim. Taybet jî heta niha Kurd wê netirsiye dibînine ku hetanî ew hêza ewlekariya hundirîn di nava pratîkê de tune be wê nikaribe vegerekî vî rengî bê kirine yanî. Baş e, na mekanîzmayek bi çi awayî we ava kir? Yanî ji bo ev meselê vegerê di navbera we û hikûmeta demkî de mekanîzmayek bi çi awayî û ev pirsanê xwe hûn jê dikin çi dibêje ji we re? Yanî ev ê çawa çareser bin? Biner mamoste ana ji bo vegera xelkê me serê kaniyê em bêjin her tişt temam e û her tişt li gor dilê me ye û her tişt weke em bixwazin na yanî em berê xwe didina bajarekî wêrankirî bajarekî heft salan di nava dagirkeriyê de derbas bûye bajarekî ku heft salan e. Hemû wêranî, xerabî, talanî di vî bajarî de pêk hatiye. Xelkê vî bajarî dema vegere gelek tişt dane ber çavê xwe ye û wê bajarê xwe ji nû ve ava bikin. Heger hêza kesayetî dibe, hêza malbatî dibin, heger bi alîkarî rêxistinan jî dibe. Em weke xelkê Serêkaniyê û di nava xelkê xwe de jî me ew gotiye, xelkê me amade ye ku vegere nava bajarê xwe yê Serêkaniyê de bi çi rê û rêbazan wê wê dest pê bikin bajarê xwe ava bikin. Mekanîzma ku me dixwest ava bikin, armanca me yê sereke çi ye ku vegera me weke komîte ku xelkê me yê Serêkaniyê êdî vegerin bajarê Serêkaniyê, rê li ber ew guhertina demografiya bajarê Serêkaniyê bê girtin yanî. Îro ro gelek pîlan hene, gelek hêzin hene dixwazin di hundir Serêkaniyê pîlanên cuda di hundir Serêkaniyê de pêk bînin, guhertina demografî pêk bînin. Armanca me yê destpêkê siyasî ye ku ew guhertina demografî rê li ber bê girtin. Rast e zehmetî heye, dizî çêbûye, pencereyê malê hatine dizîtine, deriyê malê hatine dizîtine lê ev gav gav wê serê wê xelkê Serêkaniyê bikaribe heger em tu kesekî alîkarî bi wan jî neke wê me bikaribe wê wê yekê vegerîne. A dinê mekanîzma ya sereke ku em wê wek pêşînê xelkê Serêkaniyê ye, me bi hêza hundirîn re jî got, wan jî got ku hinek navên ku weke em bêjin paye yanî kesên ku berpirsên di nava hêzên ewlekariya hundirîn de ango emnil am cî girtine weke dabit ma dabitên xelkê Serêkaniyê hene wana jî navê wan ji bo Şamê hatiye rakirine di demeke nêz de wê erêkirina wan çêbibe ku vegerin nava Serêkaniyê yanî îro jî em bibêjin mudîr mentiqa yê ku alî Serêkaniyê birêve dibe piştî ku ji aliyê parêzgeha Hesekê hate diyarkirin îro hate civînê jî van mijarê hanê de nîqaş kirin ku xelkê Serêkaniyê vegere ewlehiya wê berpirsiyartî haliyan e ku tu kes li hemberî îşkence kirin. Çendî jî em vê yekê jî dibêjin heta niha tu kesî alîkariyê nayê pêşkêşkirin her çendî xelkê me vê yekê pirs dema xelkê Efrînê yan alîkarî ji bo wan kirin niha jî em nikan ji xelkê xwe re bibêjin dema ku hûn vegerin wê alîkarî bê kirin na gelek hene dibe ku piştî vegerin nava bajarê xwe hinek rêxistin hene mesele derî û penceran wê çareser bikine. Baş e ew veger tê niyetkirin ku pêk were lê ji bo vê wekî gava dinêje me axifîn zemînek lazim e yanî zemînekî vegerê lê mal û milk hatine desteserkirin ê koçberên serê kaniyê ê xwediyê mal û milka ew hatin valakirin yanî ew hê dest danîn li ser wan malana ya jê derketine hîna desteserkirî ne ew eraziyê wan erdên wan ya jê derketîne di vî warî de çi xebat hene? Ana ew pirsekê gelekî girîng e rastî jî ev nîqaş kiriye yanî hinek malbat ne di hundir serê kaniyê de hene herî zêde jî taxa Goran û Til Hemîd dibêjin em dernakevin malên Kurdan bi taybet. Ev yanî bernameyekî hikûmetê jî heye û ku gorî bera parve jî kirine ev ev vê hanê ku xelkê serê kaniyê dema vegere ev ev kerwanê yekem dema vegere bajarê gundewarê serê kaniyê piştre ew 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 malbatên di hundir sê de jî wê wê ew jî jê derkevine. Yanî 50 malbatên dema vegerin gundewarê wê li beramberê Ew kesên di hundir serê kaniyê de ew jî vegerin. Yanî kerwanê yekem xelk vedigere, kerwanê li hemberî wê, beramberî wê dibe ew ê ku bajarê serê kaniyê de ne, ew jî jê derkevin. Wê jî hikûmeta Sûriya dem kar ser wê yekê dike. Yanî ez wê bêjim hikûmeta Sûriyê şandin Serokkomarê Sûriyê li vê yekê kar wê sibe du sibe jî serdana bajarê serê kaniyê bikin ji bo ew malbatên yên ku taxin serê kaniyê de bi cî bûne wan jî amade bikin di meha tebaxê de. Ku ev kerwan vegerî nava Serêkaniyê de derkeve êdî vî rengê hanê wê êdî gav bi gav pêlê xelkê Serêkaniyê dest pê bike. Baş e yanî ev ji bo barargehên dewleta Tirk hebû. Mesela ev li Efrînê gelek cî girtibûn ji ber wê piştî ku vegeriyan jî nikarî derbasî gundê xwe bibana. Li Serêkaniyê rewşek bi vî rengî heye yanî barargeh di nava gundan de ciyê nişteciyan li li ser malê wan hatiye avakirin. Di vî warî de astengiyên barargehên Tirk hûn dikarin çi bibêjin? Yanî rastî ev heye. Li serê kaniyê heta niha ez karim bêjim sê xal leşkerî bargehên gelekî mezin in. Bi hersê jî li gundên Kurdan in. Ew gund bi tamamî jî dewleta Tirk anîne ji bona ku heta tu nêteke xwe vekişandine yanî her Efrînê. Piştî ku pêvajoya vegerê dest pê kir di nava çend mehan de kirina lê heta niha niyeta hikûmetê yekî Serêkanî vekişîne me ev weke pirs me ji hikûmetê jî kir. Şandên hikûmetê ji me re ku Tirkiye ku di demeke wê di dem piştî ku xelk vegere wê ew jî nava navçeyên Serêkanî verê dem nehatiye diyarkirin ew jî li gorî berjewendiya dewleta Tirkiye û bi mersele pêvajoya û civaka demokratîk ve girêdaye. Baş e herî dawî tiştekî ku hûn dixwazin ji me re bêjin tiştekî ku me ji bîr kiriye agahiyeke û me re parve bikin eger hebe em wê bigirin vî rengî em xatir ji we bixwazin. Em dixwazin yanî diriya kanala Ronahî TV ez tişta wê yekê dubare dikim. Yanî dema vegera serê kaniyê ji hem ji hemû deman berê zû yanî êdî dem hatiye ku em vegerin. Ez bawer dikim êdî tevlîbûna me cara yek cara duyem di bernama te de wê em êdî meseleya hundir serê kaniyê de bi we re parve bikin. Hêviya me gelekî heye ji ber ku karekî pir mezin hatiye kirine. Ev vegera hanê yanî kar ji bo wê hate kirin. Her çendî ne li gorî dilê me be, ne hemû tiştê me xwestiye jî lê vegera xelkê me li ser axa xwe ew bi xwe bersiveke ji bo kesê din demokratîk û serê kanî weke bajarekî ne Kurdan bidin diyarkirin, wekî bajarekî ne Rojavayê Kurdistanê bidin diyarkirin. Ji bo jî erkê me hemiyan e em ê bibin bibînin xelkê me yê serê kanî çawa me bajarê xwe di 2012 de hat û gelekî wêranî di vî bajarî de bû. Me 2020 2013 de careke din em vegeriyan ma bajarê xwe nû ve ava kir weke bihuştê gav bi gav me destê xwe dane hev me meclis û saziyên xwe ava kirin. Viyê ma xelkê Serêkanî heye em hemû tiştî hazir nexwazin. Em bêjin her tişt dibe ku em bêjin û em bixwazin naye. Yanî em dibe bi xwe bi xwe xwe ava bikin, bi xwe bi xwe bajêr de xwe bikin îrade, xwe bikin hêz û nûnertina derbixînin yanî îro siyaset ser civaka Kurd tê meşandine. Eger em wekî gelê Kurd bi taybet hundir serê kanê de ne bi yek helwest bin, em ê hemû tiştî ji wan de bikine yanî. Ji bo jî vegera xelkê serê kaniyê ev gelek nekî pir me rêj li hemberî wê hate kirin ku xelk venegere lê anha ev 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 ew planê hanê bi berxwedana gelê me serê kanî bi helwesta xwe berxwedêr ew yek hatiye şikanandine. Hêvî dikin ku gelê me xwe amade bike Îdî rast e astengî wê hebne. Yanî gelek astengî li pêşiya me hene lê ji bona serê kanî hemû astengiyên ku ji kanî hemû astengiyên ku ji pêşiya me jî derkevin ez bawer dikim dibe em derbas bikin wekî xelkê serê kaniyê û dijmin e yanî dewleta Tirkiyê dema ku hate serê kaniyê û bernameya wê çawa ye pêva yanî çi bername xistiye pêşiya hundir serê kaniyê êdî em dikarin bibêjin xelkê me serê kaniyê em ê karbin ew planên yer gelê me serê kaniyê de hatiye vexînin. Ev yek jî em dibêjin mijara vegera serê kaniyê û mijara vekişandina dewleta Tirkiyê di hundir serê kaniyê de joya aştî û civaka demokratîk ya li Bakurê Kurdistanê de girêdaye û yekê jî çi pêşketinên li wê herêmê ya li Kurdistanê bê kirin erêniya wê li ser Rojavayê Kurdistanê jî heye û bi taybet jî li herêmên dagirkirî. Baş. Baş e endamê Komîteya Koçberan a Serêkaniyê Mihemed Haco em gelekî spasiya we dikin ji ber agahî û nirxandinên we. Belê Spas û temaşevanê we jî.